Li bajarê Amedê kirîn û firotina xaniyan kêm bû. Sedemaveyekê ji karsastînin ziman ku enflasyon zêde bûye, buhaya kel û pelên avasaziyan jî pê re çendîn qat zêde bûne. Li gorî lêkolînan û rapirsiyên kampanyayên biyanî, di nava salekê de buhaya xaniyan li Tirkiyeyê bi lez û bez bûye. Ji sedî gihîştiye 332.8. Divê hikûmet bi lez û bez aboriyê sererast bike. Em müteahhit olarak êdî kartine çünkü berê bidên malzemeden me ana bidên jî nadin. Divê perê pêşin heya êvarê saet 5 da perê ket hesabê me mal firotiye te neket hesabê me sibê fiyat çi zam wêre te etkilemiş dike. Gerek hikûmeta me pir şiddetlî müdahale bike. Bakanê me dertê çe marketê divê salatalık bi vê fiyatê. Ya arkadaş araçê me di destê barona da. Sektora me di destê barona da. Li gorî xanîfiroşan jî bi bilindbûna nirxê dolarê û buhabûna xaniyan xelk mecbûrê kirîna xaniyên pûçik dibin. Rewşa aboriya Tirkiyeyê jî dide xuyakirin ku êdin xaniyek kirîn ji bo welatiyan bûye xeyalek. Ku îro li Tirkiye em bêjin aboriya Tirkiye da dolar û euro gelek bi bijor ve diçe ev ya zî buhayê xaniya gelek li ser wî bandorayê zêde ye. Hem bankê fermî hem bankê taybet da em dinêrin ku ew bacê xaniyan ku jêra Tirkiyê dibêjin faiz zêde bûne ji ber wî mirov hendîna ji bankayan nikarin pere bixşînin ji bo ku nikarin pere bixşînin nikarin xaniya zî bistînin. Di heyva hezrana 2022 de bes li bajarê Amedê 1886 xanê hatine firotin, lê îsal ev reqam daketiye 1435 xanê hatine firotin. Sevda Kaplan, Kurdistan TV, Amed.